Yekê Gulanê Roja Cîhanê a Karkeran li Amedê li Meydana Îstasyonê hat pîrozkirin. Hemî sendîka ref bi ref piştî kontrola polêsan daketin meydanê. Lê li gelek refan dirûşma Bijî berxwedana zîndanan dihat bilindkirin. Meydana îsal li gorî salên borî rengîntir û sixlettir bû û zêdebûna jinan balê dikişand. Pîrozbahiya îsal di bin siya çalakiya birçîmayînê a Leyla Guven û biryara rojiya mirinê a 15 girtiyên siyasî de ma. Malbatên girtiyan û dayikên aştiyê dema ku hatin meydanê weka sembol melhefên spî li serê xwe girêdabûn. Lê polêsan destpêkê de nehişt ku çarikên spî bikevin meydanê. Piştî kêliyek şûnda çarik serbest hatin berdan. Dayikek girtiyan ku nexwest navê xwe bide li ser çalakiya birçîmayînê û a rojiya mirinê hizrê xwe wiha anî ziman. Zarokê me tiştekî giran jî naxwazin. Di nava hiqûqa Tirkiyê de hûn tev jî dizanin bi cî biye ku rehet ebûqatê birêz Ocalan herin balê werin. Tenê zarokê me wî dixwazin. Divê çawa ebûqatê her kesî karê herin ba wan hevdîtin bikin, heqê wî jî heye, ew jî girtîk ye û rêberê me ye, divê bi rêberî me ji xwe qebûl kiriye, divê em dixwazin ebûqatê wî herin balê daxwaziyê wan di nava zagonê Tirkiyê de jî hewandiye. Daxwazê zarokê me daxwazê me ye jî. Yanî tiştê ji qeweta me tê em ê pişt zarokên xwe bisekinin, hege mirin be çimkî mirina bi şeref destê her kesî nakeve. Parlamenterê CHP'ê Sezgîn Tanrikulu jî di. Li pîrozbahiya Amedê bû û ew jî dibêje ku çarikên spî nîşaneya aşitiyê ye û bang li Wezareta Edaletê dike ji bo rojiyên mirinê. Ev çarika spî hate qedexekirin lê piştî ku me mudaxele kir serbest hiştin. Çarika spî sembola aştiyê ye. Di nava şerekî de dema ku jin çarika serê xwe davêjin orta wî şerî de ew şer bi dawî dibe. Mirov dest bi guftugoyan dike. Wateyeke xwe ya dîrokî heye. Îro aştî bo tevahiya me pêwîst e. Li hemî girtîngehan bi hezaran girtî hene, di çalakiya birçîbûnê de ne. Di nav wan de parlamenter jî hene. Hinek ji wan dest bi rojiya mirinê kirine. Tu kes ji bo protesteyê dawî li jiyana xwe anîne. Ez careke din bang li Wezîrê Edaletê dikim ku hûn girtîngehên li gor yase û qanûna Tirkiye birêve bibin. Wê demê armanca va çalakiyan jî bi xwe ji holê rabe. Sendikavan Mihemed Salih Dogrul taybetiya yekê Gulana îsal wiha tîne ziman. Îsal bi taybetî piştî hilbijartina hikûmeta akp Recep Tayyip Erdogan serî de ji bo mafê karker û kedkaran êrîşê dest pê kirin. Di vê watê de îsal em ê derkevin ser qada ji bo mafê xwe parastinê em ê dirûşma bikin. Ji xeynê wî jî li girtîgeha greva birçîbûnê hebû. Di hevalê me di ber asta mirinê de ye. Em ê hişyar biçin di van asta de bi dirûşmayê xwe bi qêrînê xwe li qada bin em ê îsal. Gotara Hevserokê Kongra Civaka Demokratîk Berdan Ozturk jî li ser tecrîdê û encamên wê bû. Eva tecrîd her cihî, her deverî Tirkiyeyê em dikarin bibînin. Îro gelê Tirk jî bin tecrîdê de ye, gelê Laz jî bin tecrîdê de ye, Ezerî wî jî, Ecemî wî jî tev îro bin tecrîdê de ne. Kedkar îro bin tecrîdê de ne. Kênaştina vê tecrîdê jî ku em bibin dengê wan hevalê xwe ku niha ber xwe didin, ku em bidin bibin dengê wan. Şaredarê hilbijartî ê Baxlera Zeya Ceylan ku destûrnameya wî dan namzedên AKP'ê, wî jî behsa zextên li ser karker û karmendan kir. Ji sendîkayê karkera re viya dibêjin, ji kedkara re viya dibêjin, dibê maaşê xwe bixwazin em eleqe we nakin, ji bo xe çalakî li dar bixin em eleqe we nakin, ji bo xe biqîrin em eleqe we nakin. Lê bes eleqa pirsgirêkên civakî nekin. Ji bo dayika dibê neqîrin. Ciwanê me li ber me qetil dikin dibê eleqe nekin. Xaniyê me bi serê me de xira dikin dibê eleqe nekin. Ji me re dibê siyaset nekin. Em ê eleqe jî bikin, em ê siyaset jî bikin. Lewma me ji kar avêtin. Lewma me îxrac kirin. Gotin belkî em wan teslîm bigirin. Pîrozbahiyên yek Gulanê bi govend û muzîkê bi dawî hat. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.